Tu çi bike bi te qayîl nabe. Te erd û ezmên jê re bi zêr û zîv bike bi te qayîl nabe. Çima bi te qayîl nabe? Ji ber ku tovik di wan de hatiye çandin ku bi te qayîl nebe. Kî bi te qayîl nabe? Dijminên te bi te qayîl nabin. Tu çi bike ji wana re bi te qayîl nabin û bi te razî nabin. Dijminê me kî ne? Dijminê me desthilatiya Tirkan e, desthilatiya Îran e, desthilatiya Ereban e. Ji ber vê yekê divê ku tu dijminê xwe baş baş nas bike ku bi te qawîl nabin, bi te qayîl nabin, bi te razî nabin. Madem ku bi te razî nabin, bi serbestî bêjin hûn dijminê me ne û bi serbestî jî riya xwe vekin, bi serbestî jî doza xwe xuya bikin, metirsin. Ev mav mavê me ye. Welatekî me heye navî xwe Kurdistan e. Erdekî me heye navî xwe Kurdistan e. Dijminê te razî dibin, razî nabin bi vê gotinê, bi vî navî hewa îşê wana ye. Û eger cîrantiyê me jî qebîl nakin, bila di malê xwe de rînin û heskit bin. Îcar te çi bike bi te qawîl nabin, bi te razî nabin. Kî bi te razî nabin? Dijminê bav û kalan. Dijminê bav û kalan kî ne? Desthilatiya Tirkan e, desthilatiya Farisan e, desthilatiya Ereban e. Ji ber vê yekê vir û vîtê wan înan mekin, behwer nekin. Ji ber vê yekê niha deriyên zêr ji me re vebîne, se bikin, bibînin, rakin, dînin. Em ê çawa vî derî ji berjewendiyê Kurd û Kurdistanê re bi kar bînin.